Niha jî temaşevanên hêja ez ê ji we re behsa eşîretan bikim. Kurdistan welatê eşîretan e yanî. Hez bikî hez nekî. Di nava Kurdan de gelek eşîret hene. Heta radeyekê bi rastî roleke gelekî mezin û baş lîstine. Weke nimûne meselen li herêma me li Kobanê li aliyê Bakurê Kurdistanê li aliyê Ruha beraz hene. Mesela ji me re dibêjin berazî. Herkî hene, gerdî hene, hevêrkî hene, milî hene, kîkan hene, zêbarî ne, şikak hene meselen li Rojhilatê Kurdistanê bi sedan eşîretên Kurdan hene. Eşîreta Boblana jî yek ji wan eşîretên mezin ên Kurdan e li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Weke her sal li gundê Atêş li Hesekê li hev dicivin û seyranê dikin. Îsal jî kirin. Bi sedan kes ji wê eşîretê beşdarî seyranê bûn û govend gerandin, helbestvan Ferhadê Merdê, hunermend Fewaz Hisên, Fehed Cezrawî jî beşdar bûn û seyran xweş kirin. Salane ew eşîret di meha Nîsanê de li gundê Atêş çalakiyeke wiha saz dike. Armanc ji wê seyran û wê çalakiyê bihêzkirina pêwendiyên civakî di navbera Xelkê wê eşîretê de ye. Ji bo xurtkirina pêwendiyên civakî, aştiya civakî, eşîreta Gabara jî seyran çêkirin. Bi beşdarbûna hejmarekê ji xelkê eşîreta Gabara û dost û hevalên wan û mîvanan di çaremîn sala wê seyranê de kêf û şahî li gundê Gaêt li Hesekê çêbû. Kesayetiyên û rûspiyên eşîreta Gabara gotin armanca wê seyranê hişyarkirina gênc û ciwanan e ji bo ku roleke baş di nava civakê de bilîzin. Di Sûriyê de. Taban yek jê bêhtir ge em xort û qîzê xwe wek me got bi hev bidin naskirin. Em di xîlala fealiya xwe de di îro de em tercîh dikin li ser meselê xwendinê, li ser meselê parastina siriştê, bêhtir em parastina evan ciwanana ji wan tehediyatê êg em têr derbas dibin û yanî ji me dihat gotin jî bi rastî îsal buhartine me digot yanî Hebûna we buhara me ye. Gul û beybûn wek her sal tune me digot hebûna we gul û beybûnê me ne. Em îro hatine seyranê li gundê Giêd. Em kêfxweş in bi vê seyranê. Grûpa Gabara tevdê derketî ye ji bo hevdû yanî nas bikin bêtir û em gelkî kêfxweş in. Em jî kêfxweş in ku hûn karên baş bikin. Temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet 7 bimînin di xweşî de û xatirê.